Bahoza Harvey yek ji dijwartirîn bahozan e di dîroka Amerîka de. Astê ava baranê li Houston, bajêrê çarê yê here mezin ê Amerîka gihişte 125 santîmetra li gor binyada niştîmaniya keş û hewayî. Her tiştek li bin av keftiye, bi ser bendava dikevit û cade û mal pir bûne. Tîmên hewarhatinê bi hezaran kes rêzgar kirîne û li bingehên hewandinê cih digirin. Duhî Serokê Amerîka Donald Trump û xanima yekê Melania Trump seredana wîlayeta Teksas kirin û digel karbidestan civiyan û behsî hewlên alîkarîkirina xelkê ziyanpêkeftî kirin. Ev bûyereke dîrokî ye. Hûn dizanin çi li Teksas dibe. Teksas dikare serdêriyê digel her tiştekî de bike. Spas bo we tevan. Li gor binyada niştîmaniya keş û hewayî, baranên bahoza Harvey li Teksas û Louisiana wê kêm bin. Lê şaredarê Houston hojdariyê didet ku rawestana baranê ne dawiya vê aloziyê ye. Heta roja pênçşembê û çend rojên dîfra her tişt dê zelal bibe. Lê trilyonên metrên sêcayên ava baranan û golên pirî av wê astê avê bilind bihêle. Ev pirs wê dewam bike. Bi hezaran karmendên hewarhatinê û xwebexş li 24 demjimêran de karî bo selametiya xelkê dikin, ew ên li kenîsa Mega Houston cih digirin. Hûn dizanin tim dergehên kenîsa me vekirîne, avahiya me bilind e. Li dema şaredariyê bêje me pêtivî bi avahiya we heye, dergeh vekirîne. Me bo demê 60 salên borî alîkariya xelkê kiriye û em li vêrê ne da em alîkariya xelkê bikin. Xanim Faris welatiyekî Kurdî Amerîkî ye. Xelkê Houston e û li wêrê dijîtin. Ew jî yek ji wan kesan e ew ê keftiye ber ziyana bahoza Harvey. Yanî roja pênçşembê baran hat, bes ne baranekî wesa hat mirov jê bitirsit yanî. Wî roja paştir cum'ê bi rastî nebaştir bî û her piç piç av zêde bî û ji derve yanî av li ser şarê gelek çû bes nehate jûr ve yanî. Bes wextekê yanî şevê me hin dît hema avê zêde dibit û zêde dibit û zêde dibit û teb'an ji ber hingê jî me her isra xwe kiribîn yanî me dergeh girtibîn me pencer girtibîn yanî me digot yanî çi car av nagehete jûr ve çunke çi sala me nedîtiye wisa av hatî jûr ve bi vê derecê me hin dît yanî av dîwara re derket yanî bin sebê re derket û bin re derket û hema hat av hate jûr ve. Wextê ke av hatiye jûr ve şinî tirs bû me peyda bî û me hemiya qesta tabiqê duê kirin. Yanî xanî min du tabiq bîn. Bî roja paştir, roja paştir bi rastî yanî piştî National Guard yanî ew çi dibêjinê ev heresê wetanî yê Federal Government me ragiheştin. Wextekî kurt kurt yanî ew malê dûr û berên me hemî xilas kirin yanî. Dubare avedankirina Houston û deverên keftîne ber bahoza Harvey wê bi bihayeka giran û demekî dirêj bit. Şarezayê aborî li zanîngeha Cornell dibêjitin, di vê rewşê de zehmet e pîvaneka durist hebit, ji ber ku em nizanîn çi ziyan çêbûne. Ji ber hindê de bi duristî serederiyê digel vê rewşê bikeyn ku binyada aborî ya wêran bûy. Divê em bizanîn wêranî çend e, da em bizanîn bihayê dubare avedankirinê dê çend bît. Wilayeta Teksas jê derê serekî ye bo petrola Amerîka û wê kareka zor li ser bête kirin da careka dî aboriyê wê deverê li ser piyan rawestit û benderê Houston mezintirîn benderê Amerîka û firokexana Houston rojane 1600 geştên asmanî hene ku niha bi duristî rawestayne. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.